Sê lîwayên Heşda Şe'bî li devera Kesik ya bajêrê Bexda ne. Mistefa Kazimî jî rûbirûyî astengan bûye li derêxistina wan hêzan li devera Kesk û dewrûberîn wê. Ew jî di çarçoveyê wan sozên bi Emrîka û desteya diplomatkarên welatên erebî û biyanî de ye bo nehêlana aloziyan û rawestandina hêrişên mûşekî. Berpirsên Iraqê aşkera kirin, çûna wan hêzan Heşda Şe'bî bo nav devera Kesk li serdemê kabîneya Ebdulmehdî bû. Grûpên cuda cudayên ser bi Heşda Şe'bî ve li devera Kesik hene. Ji wan a Bedr û Esayb, Ehlilheq û Hizbulaya Iraqê û Nûceba û bi ser çend nivîsîngeh û baregehakan hatine dabeşkirin û xalên pişkînînê jî danayne. Bi taybet li ser pira û avahiyê Wezareta Plandananê. Piştî ku Adil Ebdulmehdî serokwezîrên berê yên Iraqê sê lîwayên Heşda Şe'bî birine nav devera Kesk lê Bexda, ew jî wek rêkeftinek digel serkirdeyên Heşda Şe'bî. Etnokeda Mistefa Kazimî serokwezîrên Iraqê bi zavên derêxistina wan hêzan didet ku wekî serbazgehekê lê kiriye. Beşek jê parlemanterên Iraqê dibêjin, Etnokeda çi rêyek li hember Mistefa Kazimî nîne, bi tenê dayêxistina nivîsîngehên ser bi Heşda Şe'bî nebît li devera Kesik ya Bexda. Çunke desteyên diplomasî û parastina xwe divêt. Ev e bi wê ramanê dihêt ku grûpên çekdar li wê deverê bihêne dûrêxistin. Hevdem çavdêrên siyasî yên Iraqê jî dibêjin, Pêdiviya hikûmeta Iraqê heybeta xwe bi serhemiyan de bisepînît, çunkî ew pirse gelek ya metirsîdar e û eger balyozxaneya Emrîka li Bexda bihête dayêxistin, ev e Iraq dê rûbirûyî veqetiyana diplomasî û siyasî û aborî bît. Hevdem bi nêrîna beşekê dî ji parlemantarên Iraqê, eger Kazimî bi zavên derêxistina Heşdî Şe'bî biket li devera Kesik, dê rûbirûyî karvedanên tund yên wan grûpên ser bi Heşda Şe'bî bît. Bi taybetî lê demê dayêxistina nivîsîngeh û baregehên wan. Çunkî bi gotina wan parlemantaran ew grûpên çekdar razî nabin lê devera kesik bihêne derêxistin. Belê divêt Mistefa Kazimî şiyanên sepandina wê biryarê hebît, bi wê hêzê karî biket. Çunkî nabî çi kes û layenek lê serav dewletê bît. Hevdem ew parlemantare dibêjin, pêdivî ye Mistefa Kazimî fermanê derbiket bo derêxistina hêzên Heşda Şe'bî li devera Kesik ya Bexda. Bi taybetî ku di nûkeda gelê Iraqê piştevaniya wê diket. Çunkî ew hêzên Heşdê bûyne û egerê têkçûna rewşa emnî bi taybetî li devera Kesik ku cihê baregehên hikûmetê û desteyên diplomasî ye û heta nû keşbilî alozkirina rewşê çi tiştekî dîn nekiriye.